Tora Sûrî ya Mafên Mirovan raporta xwe ya salane derbarê eşkencedanê li Sûriyeyê belav kir û tê de got, Eşkencedan li Sûriyeyê berdewam e bê ku encamder werine sizedan û bêhtirî ji 15,000 kes di bin eşkenciyê de li Sûriyeyê hatine kuştin. Tora Sûriyê di raporta xwe de behsa çendîn rewşa desteserkirinê û eşkencedanê û kuştin di bin eşkencedanê de dike ku tevaya wan rewşê di raportê de hatine behskirin. Ji 25 Hezêrana sala 2022 an û heta 26 Hezêrana sala 2023 an hatine encamdan. Tora navborî got jî ku ji sala 2011 ve û heta weke îro 15,281 kes di bin eşkenciyê de hatine kuştin li Sûriyê û hîna çarenivîsa nêzîkî 155,000 kes ku bi neçarî li ser destê aliyên nakokîdar hatine binçavkirin nexuya ye. Weke di raportê de hatiye, rejîma Esed berpirsyar e di ber 88 ji sedî ku bêhtirê wan girtiyên siyasî ne. Ev raport piştî xweşkirina hin welatine erebî peywendiyên xwe bi rejîma Sûrî re hat da ku ji cîhanê re eşkere bike ku hin rejîma Sûrî bi heman kiryarê xwe radibe û bi xerabtirîn şêwaz jin û zarokan û hemî girtiyan eşkence dike. Serbarî ku nêzîkî 136,000 girtî di zîndanên rejîma Sûrî de hene. Li gorî raportê 15,281 di sala 2011 ta sala 2023 di bin eşkenciyê de hatine kuştin. Ji wê hejmarê 190 zarok û 94 jin in. Raportê tekez kir ku kesên hatine kuştin li ser hêzên nakokîdar li erdê hatine kuştin weke Qesede û rejîma Sûrî û grûpên çekdar. Di dawî de raportê pêşniyar kir ku Encûmena Ewlehî û Netewên Yekgirtî mekanîzmekê peyda bikin ku hemî aliyên şer û bi taybet rejîma Sûrî neçar bike ku eşkenceyê rawestîne.